Dawiya hefteyê bi hemû leza xwe didome. Temaşevanên şa me gote îro em ê li ser amûra defê baxivin. Berê muzîk îro di dawiya hefteyê de ew ê bi piranî hebe. Ji Kurdistanê, ji Îranê mêvanê me heye Tac Kurdistanê. Hûn xêr hatin Tac, çawa nî? Gelek spas, gelek spas ez jî baş im. Ez jî silavê xwe marasteyê te û sercem tewaşavanên hêja dikim. Li her ku derke programê ewa dibînin. Belê. Tac pêşê xêratî Tirkiyeyê di serî de paşê xêratî stûdyoyê me. Belê Tac li Îranê dijî lê belê du mehe hatiye Tirkiyeyê dê li Tirkiyeyê dijî. Tac em pêşî te nas bikim Kurtasî Tac Kurdistanî kî ye? Min Tac im û li Kurdistana Îran hatûme. Jenyarî def im yanî ew pê ma be li kurmancî jî her jenyar dibêjin. Belê. Teqrîben 25 sala def lê dixem û amêrên percussion yanî enstrûmentên perkasyon. 25 salet lê pê dixî. Yanî li temena gelek zaroyî. Belê. Çend salî bû? Teqrîben 4 sal 5 sal. 4 salî bû. Li malbatê de jî kesên ku li malbatê min sê birayî min heye ke yekyan Seyid Bahadîn Huseynî ew niha mamostayî zankoya university û ew li hemû me baştir def lê dixist û yekem kes bû li malbatê min. Îtir pişta ew ew du birayê min fêr bûn û ez jî ke zaro bûm ew kat min jî gelek hez dikirdim bo tişte. Hem te ji hez dikirim jî wek mînak birayê te jî dema ku lê dixistin nav malê de. Îtir bûyn be çuar bira û grûpêk çêkirîn li bo def erbane. Li Îranê. Li Îranê belê li bajarê Sine. Bajarê min e li Rojhilatê Kurdistan. Li vî der îtir grûpek çêkirdîn û dest kirdîn bi xebatkirdin li ser rîtmên Kurdî, li ser muzîkê û stranên ke li dergehê û dergeh û xaneqahên heye û îtir kem kem bere bere hêdî hêdî her tiştekan yanî teknîkîtir bû û mezintir bû we twanîman ke rewşêkî taze li bo fêrkirina def, li bo fêrbûna def li mekteba Kurdistan ke min xwem ew tişt dirust kirdim yanî çêkirim we niha gelek baş e yanî ke rewşêkî taze û li nav teknîk, li nav rîtmên Kurdî ez yanî dikarîm ke çêbikim we ez gelek keyfxweş im lem tişt. Yani rîtmên nû jî em dikarin bêjin tu vêka derdixînî holê. Ji xeynî wê te gote li Îranê vêka kom birayên te wan jî kom ava kirin vêka. Ji xeynî wê te bêjim defên solo tac defên solo lê dixîne sa. Belê belê soloy def yanî soloy def tiştêke çunke rîtm wekû tiştekî tir li muzîk niye. Rîtm gelek heyecanî heye gelek yanî tişteke ke be taybet genc Gelek hez dike yanî keyfî ew li soloyî defa. Çima çunke tu gelek enerjîkî gelek yanî hez dikey ke ew enerjiya xwe derbas bikey û def enstrûmentekî gelek baş e. Ew hest bi ew enerjiyê ekey yanî ke gencek lê dixe tu keyfxweş ebî ke guhdarî ekey. Çunke yanî def waye def amêrekî Pirawpirre li enerjî, pirawpirre li rengawrengî rîtmîk. Yanî tu dikarî rîtm bigorî bi asanî, change bikeyî. Û em tiştane li defa gelek baş e. Pêştir wa nebû. Pêştir def li dergeh û xaneqah bû. Bes. Pişta teqrîben pêş niha 35 sal. 35 sal mamosta Bîjen Kamkar Ke ew jî mamosteyê min e. Def li dergeh û xaneqa hawirde der. Yanî têkelî ew li gel muzîk bû îtir. Hat nav muzîk, hat li lay amêrên enstrûmantên tir sekinî û twanî ke ew ciwankariye yanî ew ڕەنگاوڕەنگییە بدات بە ئۆرکێستەکان، بدات بە سترانەکان و لە دەرگەه و خانەقا هاتە دەر، 35 ساڵە تەقریبەن. پێش 35 ساڵ. ڕەنگێن جوور بە جوور وەک ئۆرکێسترای. بەلێ بەلێ. نها لە ئیرانێ لە گەلێک لە ئۆرکێستەکانی هەموو دونیا تۆ دەبینی یانی کە دەف وەکوو ئینسترومێنتێکی سەربەخۆ، مستقل، خەریکە لێ ئەخەن و تشتێکی گەلێک جوانە. بەلێ ئامرێک گەلێک کەمێ ژ di kolanên wek. Arkeolojî de ji dîsa li Mezopotamyayê li Anatolyayê gelek kevn hatibû dîtin. Bi rastî. Bi rastî ji vir de derbasî parkê dîroka defê bikin. Parkê qala dîroka defê bikin. Walla min xwe gelek keyfxweş ebim ke dîrokê def hemû kes bizanê. Dîrokê def min kitêbek nûsîm li ser fêrbûna def و mektebekî taze çêkirim ji bo fêrbûna def bi nawa Mekteba Defnewaziya Kurdistan. Wek pirtûkek nivîsand. A pirtûkek nûsî teqrîben 700 lapere ye. Lê belê niha nehate ser çapkirin. Kak Osman Mehmet hevalê min ew dikare ke tercumeya kirmancî bike. Min bi soranî nûsiya. Belê amade ye lê belê hê nehatiye çapkirin. Çapkirin teqrîben înşallah ta axirî 2014 tête çapkirin înşallah. Li ew kitêba lew dî pirtûka min bi tewawî basî dîrokî defim kird. Dîrokî def degerêtew bo pêş niha 8700 sal li dila Mezopotamya. Yanî her Mezopotamyayeke Kurdistana niha def li vî der çê dibe. Pêş dirûstbûna çerx yanî erebayê pê dibêjinê wa çerx. Belê. Pêş dirûstbûna çerx ew kat çwargoş bû. Hêşta dayîre dirûst nebû, xir dirûst nebû. Wê piranî em ê gilover dibînin ne? Ê çargoşe jê ne? Aferîn deqîq. Belê. Pişta ew dibêt be ke li temeduniya kahniya Sumer çerx çê dibê, def jî dibêt be girt ya her ew bilûreke tu dibêjî. Pişta ew kem kem navê ew dab dibê, dab. Dibê be dûb, dibê be tep, tep tep û çend navê tir digorê ta dibêt be tef û def. Di Kurdên Rojhilat dibêjin def. Heta tê asta defê van navan. Wan navan gelek nav tê bikaranîn. Belê. Bi piranî bi rastî jî tev tê bikaranîn def dibên erbane. Li Tirkiyeyê jî bi piranî erbane tê bikaranîn. Dibêjin. Çima dibêjin erebane? Erbane yanî erebe ew be Erê ji ber maşîn dibêjin ha. Erebe. Erebe tayrekanî gird e. Em jî tiştêkî gird e. Yanî ke to dinêrî tiştêke deqîqen her wekû erebe. Katê ke erebe çê dibê ew çerx çê dibê li temeduniya kahniya Sumer em jî gird debêtewe, xir debêtewe. Belê. We her ew nawe dimênêt li serî. Ji bo vê yekê dibin erban. Li ser ewe dibêjin erban. Rast. Em amêre yanî kevintirîn kevintirîn înstrûmentêke ke însan bi desta xwe çêkiriye. Tiştêkî yanî hem kevn e û hem teknîkî ye niha. Niha gelek teknîkî ye. Pêştir teknîk gelek kem bû li nav dev. Lê belê niha ew tişte goraye yanî gelek teknîk, gelek rîtmên cehanî têkela dev bûye. Ew tişt gelek baş e û ez hêvîdar im ke gencan yanî bikarin li dahatû li Kurdistan, li bajarên Kurdî, li her yanî Îran, Iraq, Sûriye, Tirkiye bikarin şêwazekî nûê çê bikin ji bo lêxistina dev. Ew tişt gelek giring e. We tiştekî yanî heye gelek ciwan e li lay min mezin e yanî ke li 8700 sala Kurd dev li destî der nehat. Yanî her berdewam bû, her xizmeta dev kird و perey pê da. Ew tişt gelek lay min mezin e ve rastî. Çima ême li li şer, li aştî, li mirin, li lidayikbûn mîlad û li govend, li mang gîran, li xor gîran, li roj gîran, li hemûy emane li îbadeta ayînî û dînîyekan, li mescid, nazanim li dergeh û xaneqah, li şadî, li hemû tiştêk ême rîtmî kurdî man heye. و ئەم ڕەنگاوڕەنگییە گەلێک زۆرە، یەعنی بە یەک و دوو و سێ و ئەمانە کۆتایی پێ نایە، ڕەنگە ئێمە 200 فیگۆری ڕیتمیمان هەبێ، 250 فیگۆری ڕیتمیکمان هەبێ. یەعنی گەلێک زێدەیە، میللەتێک نییە وەکو کورد دەولەمەند بێ لە ڕیتم. بله ژالیه ریتم بله ریتم کردی گەلێک دەولەمەندە گەلێک دەولەمەند حەکون دبێن سەر جودا ریتمێن جودا هەنێ. تو کە دبینی مەسەلەن لە گۆڤەند هەڵەپەڕن ئێمە ئەم دبێژین هەڵپەڕکێ لە هەڵپەڕکێ 85 جۆر. Rîtmman heye. Bes li helperkê. Îtir dergeh û xaneqah tiştêkî tir e. Min tiştêkî piçûk dîrokî dixwazim bibêjim. Selaheddînî Eyûbî serdara cengên xaç. Selaheddînî Eyûbî li kitêbî nazanim êsa kurdiyekey yanî bikem beçe tarîxi temedun yanî debêt be dîroka şaristanî şaristaniyet. Lew kitêbe dibêjêt Vîldorant nûserî ew kitêbe dibêje ke Selaheddînî Eyûbî katê ke diçû ji bo şer kirin li Ewropa li şerên Selîbî ya er û xaç yek rîz yek rîz def lê dixistin. Pişta ewan keman û şimşêr û mencenîq û pişta ewan bûn. Yanî rîzî yekemî leşkir, ertişî, Selaheddînî Eyûbî jenyarên def bûn, yek rîzî gelêk mezin. We dibêjê çwar welat hate girtin be bê şer. Çima? Çunka ew dujminan li dengê def gelêk ditirsiyan. û helatin. Ji ber ku deng ditirsiya rê li ber şer jî hatiye girtin. Çwar welat bi bê şimşêr, bi bê şer bi denga defê digirê. Ew qas girîng e di dîrokê de jî. Gelek. Ji xeynî dengê xwe xweş rê li ber şer û dengan jî girtiye ji ber vê yekê amûrek girîng e. Lê belê vêga Tac te got Enerjiyek gelek cuda ye yek wan lê dixin û yek guhdar dikin temaşe dikin jî ji bo wan jî kelecanek mezin e. Bi rastî vêga ez bawer im temaşevanê me jî gelek bi meraq dixwazin wê kelecanê bijîn. Em jî li vê derê dixwazin bijîn. Him hevalê me yên rê jî yê bê sebir dibêjin bira tac lêxe û ji xeynî wî dîsa peyam jî tên. Temaşevanê me dixwazin ji kerema xwe re. Belê. Defa me jî amade ye. Gelek spas ji saza Kurdan rîtmeka gelek xweş. Bi rastî wekî ku te got bû sedema kelecanek mezin hevalê me yên rejê kameramanên ber bi derê tev coş bûn gelek xweş bû tac. Vê rîtmê te derxist hole? Em rîtmana teqrîben dikarim bibêjim yek, du, sê û çwar. Çwar rîtm li çwar tiştekî yanî ne wek hevdû. Ez li pişta yektir lê xistim. Her kam lem rîtmana ji bo tiştek e. Rîtma yekem rîtmekî dergehî û xaneqahî bû. Rîtma duhem rîtmekî helperkî û govend bû. Rîtma sêhem rîtmêk e ke li hem ji bo govend û heflê ye hem ji bo ayînekî îbadî ye nazanim çawa bêjim. Li serdemêka ke yek toz ba henasê min dervê. Me xweydan ji da. Spas spas. Belê. Em dibînin rîtmên Kurdan çixa dewlemend e çixa xweş e. Yani ji defê jî me guhdar kir. Belê. Ew rîtmane yanî hem li dergeh û xaneqa heye Hem li govend û zemawend û hefleyî şadî heye ew tiştane. We em li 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 rîtm li muzîk em çwar cor rîtmman heye. Rîtmî sade, rîtmî têkelaw, rîtmî şel şel bibûre, rîtmî şel و rîtmekî tir heye ke ew rîtmane dibêt be destlêdiraw. Çwar cor e. Ema bibûre soranî ye yanî tişteke. Belê, ne. Nikarim bîkim bi kirmancî. Na na bêjin. Li rîtmî şel gelek giran e ji bo muzîsyenan, ji bo jenyaran. Yanî jenyar baş dizanê ke rîtmî şel tiştekî ne sade ye. Tiştekî gelek giran e li bo lêxistin. Çunke tirpekan yekêk niye. Kema zor e, kema zor e, kema zor. Tişteke yanî dibê jenyar gelek jenyarêkî perfesyonal bê ta bi karek yanî bê problem bê xirabkirin yanî tiştekî lê bixe. Li rîtmên kurdî ew tişt ke gelek mezin e ew ye ke li rîtmên şel ez em jî gelek dewlemendîn. Li rîtmên şel. Meselen rîtmê 7-8 Ke rîtmekî şel e û gelek giran e. Bi rastî gelek giran e. Ya rîtmekî tir heye her li kurdî 10-8, 5-8 ya rîtmekî tir heye 8-16. Emane muzîsyenan baş dizanin yanî ke min niha çi dibêjim. Gelek giran e lê belê kurd ew tiştanê gelek zor e yanî gelek li nav muzîkên kurdî, li nav stranên kurdî, li nav helperkê kurdî ew tiştane gelek heye gelek و em jî wekû jenyarek wekû muzîsyenek lew tiştane dibê îstifade bikeyn. Yanî debê mezinî bikeyn, debê teknîkî pê ziyade bikeyn, debê xizmetî bikeyn. Îtir yanî niha li hemû muzîsyenan, hemû ew kesanê ke def lê dixin ez yanî çi pê dibêjim bi kirmancî dawakar im. Belê. Ke ewan jî yanî bi beşê xwe yan xizmetî def bikin. Çunke def amêrekî yekser kurdî ye و tiştekî keltûrî ye etwanî bilê. Yani îtir tişteke li muzîk derçûye. Yani Belê me got hem di dîrokê de cihekî girîng digire hem jî em dibêjin amirê Kurdan e ji ber vê yekê jî û rîtmên gelek xweş me vêga wê kelecanê jî. Bi rastî bi kurtasê herî dawî ji viya jî bibêjin kesên ku bixwazin vê amûrê bi kar bînin ji bo wan hûn ê bêjin çi di pirtûkê de jî ji bo vê yanî qala vê yekê dikin çawa meriv lê dixe ji xeynî wê kesên ku vê yekê bixwazin bi kar bînin Perwerdehî ji alî perwerdehî ve jî. Kurta serî dawî em viya jî bêjin û em ê sohbeta xwe Serçava. Li bo fêrbûna def walla min ew kitêbe ke înşallah kak Osman tercumeyê ew kitêbî şe tewaw bike. Înşallah ew kitêbe ke bête çapkirin tiştekî gelek baş e. Hem li buwarî dîrokî, hem li buwarî fêrbûn û hem li buwarî teknîk paş fêrbûn Tiştekî gelek baş e, yanî min dikarim bibêjim ke heta ku niha li mektebên kurdî tiştekî ewqas yanî kamil û tewaw çênebûye. Ew jî. Zehmetî ne bes min e, zehmetî gelek li hevalanî min e û înşallah ke ew çê bibê li bo perwerdehiya defê gelek baş e. Niha jî min li Ankara xwe yanî korsa defî min heye û dikarim grûpêk çê bikim, grûpêkî yanî orkestrêkî def çê bikim. Min ev projeyê jî heye. A wekû projeyek ez hêvîdarim a gelek min ta niha 12 orkestrî def çêkirime li Îran. A îtir niha dixwazim li Tirkiye orkestrêkî mezin çê bikim 70 kes 80 kes kiçik kur bes def. Yani hemû def, 70 80 kes def. Orkestra bigişt wê ji defan pêk were. Belê inşallah. İnşallah. Em ji merak em ê li bendê bin. İnşallah dema ku wê orkestrayê we ava kir dîsa li stûdyoyê me em ê we mêvan bikin. Stûdyo mêvan dibin. Gelek spas Taç. Em kêf gelek kêfxweş bûn îro li vê derê bûn. Bi sayetê em ji gelê ji Rojhilatê ji Îranê re ji Başûrê re jî silavê xwe bişînin. Dîsan gelek kêfxweş bûn. Belê temaşa me şata ya hefteyê dewam dike em ên haşê albûmek bi hev dure nas bikin albûma Berê Tara Mamedova ya bi navê Ax ê niha were ser ekranê wê.